على عتبات برشم وشموخ مشتنور أرسم حروفا عاشقة. We û malbatên şehîda pîroz dikin. Ji bo bîranîna şehîd Arîn em hemû şehîdên tevgera azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe ber wan ditewînin. Ji bo bîranîna şehîdên Kobanê di şexsê şehîd Arîn de ev festîval hate lidarxistin. Wê bibe bingeha avakirina şano li Kobanê û xwedî derketina çanda li herêmê û zîndîkirina çîrokên wêjeyî û ramanên şano. Ji ber ku şano hunereke wêjeyî ye, mirov di riya şano re çanda xwe ango rastiya civaka xwe bi awayekî wêjeyî pêşkêşî pêşkêş dike. يعني كان حلم عم يراودنا منذ زمن بعيد انه نلتقي بمركز ثقافي بمهرجانات تكون في خدمة الفن والثقافة بأجمع حسب المنطقة وثقافة المنطقة. بتشكر أنا باسم إدارة المهرجان كل اللجان اللي اشتغلت معنا لشهور عدة، لجان التنفيذية، لجان المتابعة، هيئة الثقافة في إقليم الفرات، مركز باقي خدو، خدموا ومن دون ملل. Tekî çêkim ku bira bibîne. Çûye cîranan e. Wey tu bi xêr hatî kure min. Rama ber. Tu rehetî? Sağ bî. Qusura af ke eyn Kobanê xeber da min li hema karê min cîrana hebû. Hele mala qîza xwe. Kobanê, qîza min hewere vir. Nere bavê Kobanê gîtara dinê qîzeke min e tenê ez nikam jê re bijîm. Damîş nabe. Bi Xwedê tê bêjî tu diya xwe gerek tê bêjî. Ke çi bêjê bavo belê min gî bihîst. Ê rast e qîza min heger te bihîst tu zanî debarek ser piştê bavê xwe sir bikir te were rûne bavê te ji te re bêje. Tu zanî qîza min me te dayî mala bavê welat nisîbê me neman lê derdim. Tu zanî welat delalê ber dilê te bû û hezkirinê te bû û diya te zanê em çûne tenzê wan ku welat şehîd ketiye. Ê malbatê rê me re da me. Gundî tîme ev de nema. Got qîza xwe kane bidin bidin. Tu kî? Ez Kobanê me. Tu ji bo çi hatî bira? Gewriya me eşq bû aveke min din ez çîroka xwe ji we re bêjim. Çekbirtin heval. Tamam heval. Kerem ke. Kerem te heval. Spas. Vegere xwe xwe heval. Ka hevalê te ji me re negot çîroka xwe. Ax ax ez kê çi bêjim çi nebêjim. Ez jî wek her mirovekî ji vî welatî ez bi xwedî xwe re koçberî wî halî sînor bûm. Lê xwediyê min biryarek standin ez malekê vekim. Ez bi vî tiştî ne razî bûm û li wir ne tiwar bûm. Ez hatim vî halî sînor ji bo ku ez paristina welatê xwe bikim. Her bijî heval. Erê erê em kî xwe dan çîroka. Hevala kincên te kemarî bûne. Heval cere kinc nebûne bir biguherê. Tamam heval. Hevalê? Kerem. Spas Ristem Nurhan gelek spas ji bo we. Ehmed Cuma gelek.